Xwendekarê hêja û delal, Mamoste Rewda Were ye bi zimanê Kurdî û tîpeke nû û em ê bi hev re hêvî me demeke xweş derbas kin. Ji xwe berî niha di wêneyê xwe nî dide me hin tîpên Kurdî birbû. Ka em ê bi hev re wan tîpê xwe nîgê me birbûn em ê bi hev re vegerînin. Tîpê ku me birbûn destpêkê me çi tîp bir? Çi tîp bû? Ji xwe me destpêkê tîpa A bir. Me got tîpa A ya mezin jî heye û ya biçûk jî heye. Tîpa A ya mezin destpêka peyvê de em ya mezin dinivîsin. An di nîvê wê di dawiya wê de em tîpa A ya çûk dinivîsin. Piştre me tîpa K bir ew jî ya mezin û ya biçûk. Piştre me re bir ya mezin û ya çûk. Me i e û me tîpa b ew jî me bir ji xwe. Me got her tîp ya mezin jî heye û ya biçûk jî heye. Destpêka peyvê de timî em tîpa mezin dinivîsînin. Em hatin nîvê peyvê an dawiya peyvê em tîpa ya biçûk dinivîsîn ji her tîpê. Îro me tîpeke nû bibin em ê tevî tîpê xwe nî berê bikin em ê binerin bê bi çi tîpê. Tîpa me îro tîpa D. Tîpa D. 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 Ez zimanê xwe li jora devê xwe dixînim. D. D. Destpêka peyvê ez D ya mezin dinivîsim û di nîvê peyvê de an di dawiya peyvê de ez tîpa D ya çûk dinivîsim. Ji bo ku ez hîn bêtir tîpa xwe nî D ez nas bikim, ji xwe em hin mînak bi hev dûr bêjin. Guhdar bikin, guhdar bikin çi li cem me heye tîpa D. Em karin bêjin dar, dar an jî derî, derî, dorbîn, dorbîn, wekî nava em karin bêjin dîlber, dîlber, dildar, dildar, ew jî tîpa D tê heye. Em karin bêjin çi jî cem me heye tîpa D? Dibistan. Dibistan, dibistan tîpa D tê de heye û ji xwe di destpêka peyvê de hatiye dibistan û di tîpa bi tîpa mezin hatiye nivîsandin. Em ê ji xwe ser dibistanê biştexilin, bipeyivin bê çi em li dibistanê dibin, em li dibistanê çi dikin, em çi sûdê ji dibistana xwe digirin. Dibistan cê fêrkirinê ye, cê xwendin û nivîsandinê ye. Ji bilî wiro Dibistan cê sinca ye, sincekî baş em jê digirin. Çi paqijî be, çi sinc be, çi rêzgirtin be, ev tiştê hanê, ev sincê hanêkî hemû em li dibistanê digirin. Ji xwe hin mînak li cem me hene, em ê li hevdû re lê meyze kin û em ê guh bidin li bilêvkirina tîpa D. Em karin bêjin dar, dar, dar tîpa D ji xwe me re xuyanî dike, destpêka peyvê de hatiye, bi tîpa mezin hatiye nivîsandin. Guldank, guldank di ku degê re tîpa D hatiye nivîsandin, di nîvê peyvê de hatiye nivîsandin. Me got tîpa biçûk ya an mezin? Tîpa biçûk. Çima bi tîpa biçûk me nivîsandî guldank? Ji ber gê di nîvê peyvê de hatiye. Find, find. Destpêka dawiya peyvê de hatiye tîpa de me ya biçûk nivîsandiye. Ez dubare dikim, tîpa de di destpêka peyvê de ya mezin tê nivîsandin, di nîvê peyvê de û di dawiya peyvê de tîpa de ya biçûk em dinivîsînin. Li vê dekê sirûdek li ba me heye, em ê guh bidênê bilêvkirina tîpa de. Bilêvkirina tîpa de. Sirûda me dibê çi? De, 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 tîpa me îro de ye. De, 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 tîpa me îro de ye. De tîpeke pir bi naz e, him xweşîk û bi awaz e. De tîpeke pir bi naz e, him xweşik û bi awaz e. Em vegerînin sirûda xwe, em guh bidênê, guh bidin bi lêvkirina tîpa de û ji xwe em bi destê xwe jî nîşan dikin tîpa de, em ê wê meyze kin. Em vedigerînin sirûda xwe. De, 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 tîpa me îro de ye. De, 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 Tîpa me îro de ye. De tîpeke pir bi naz e, him xweşik û bi awaz e. De tîpeke pir bi naz e, him xweşik û bi awaz e. We guh da bi lêvkirina tîpa de û ji xwe hûn meyze jî dikin bi rengê sor tîpa de hatiye nivîsandin. Li vê de em ê çawa meyze kin? Tîpa D di nava peyvê de. Dildar, dildar, tîpa D di destpêka peyvê de hatî nivîsandin, bi tîpa mezin me nivîsandiye. Perwerde, perwerde di nîvê peyvê de hatiye, bi tîpa biçûk me nivîsandiye. Dibistan, dibistan, Destpêka peyvê de tîpa D hatiye, ji xwe me a mezin nivîsandiye, xwendekar, xwendekar di nîvê peyvê de bi ya biçûk hatî nivîsandin. Li vê de em ê çawa tîpa D di nava peyvê de meyze kin. Ana li vê dekê gi hin tîp ji me re nivîsandibin, ji me re bêjin tîpa D xêz bikin. Tîpa D di nava peyê tîpan de em ê meyze kin û em ê xêzkekê lê çêkin. A A ez ê xêz kim têkbe A. Na çima ji ber tîpa D ji min hatiye xwestin ez wê meyze kim ez wê nîşan kim di nava tîpan de. D D Ez wê mey ez wê xêzk dikim ji ber tîpa de hatiye xwestin. Re re ez mey ez xêzik nakim. Ez xêzik nakim. Xe ez wê jî xêzik nakim. De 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 ya biçûk ji min hatiye xwestin ez wê xêzik dikim an jî ez dixim giroverekê de o ez xêzik nakim ez xêzik nakim me li vir tîpa de di nava peyvan de meyze kir videkê di nava tîpan de ez wê meyze dikim awayê nivîsandina tîpa de bi hev re rajin pênûsa xwe û lênûsa xwe û em ê bi hev re awayê tîpa de binivîsînin. Ji xwe destpêkê em tîpa de ji jor dadikevin xêzka binî. Piştre ez nîvgiroverê çêdikim ez dadikevim heta xêzka binî. Tîpa min ê de ya biçûk lê dinerim. Her du tîpê me ya mezin û ya biçûk li hev dinerin. Xêzkekê ez jor dadixînim, ez narim xêzka jor, tenê di her du xêzkê binî de ez nîv giroverê çêdikim, ev tîpa minî de ya biçûk e. Pênûsa we destê we de ye hûn dinivîsînin, ez ê tîpa de carek de carek de zê binivîsînim. De wisa tê danîn. Jor heta xêzka binî, ji xwe a biçûk lê dinerê, ji bo ez şaş nebim di navbera wê û tîpa be de be jê xeyîdiyê berê pişta xwe dayê lê de her du tîpê wê li hev dinerin û ez nîvgiroverê her du xêzkê binî de çêdikim ez narim bi jor de. Carek de em bi hev re tîpa de binivîsînin ya mezin wisa tê nivîsandin. Û ya biçûk lê dinerêt her du xêzkê bînî. Ji wek me got di destpêka wena xwe de me tîpê gi me birine em ê bi hev re vegerînin wan tîpê ha. Tîpê me ji xwe me destpêkê tîpa A ya mezin û ya biçûk bir, piştre me K bir, piştre me R bir û E. I û B û ji xwe îro me tîpa D bir. Tîpa D. Ez bi hêvî me xwendekarno çi tîpêgî me bir em bi hev re vegerînin, pêşiya xwe binivîsînin, em ji wan tîpa em hin navin xwedîwate em derxînin û. em hewl bidin em binivîsînin. Ji xwe em ê li tîpê xwe binerin û em ê hewl bidin em navekî ji van tîpan derxînin. Em karin bê çi nav wê bi me re derkeve ji van tîpan? Dar, me tîpa da biriye û me a biriye û me re biriye. Ma dar bi me re dernakeve em binivîsînin. Belê, dar bi me re derdikeve em binivîsînin. Lê çawa em ê binivîsînin? Ez ê dema ez tîpê derdixînim ji devê xwe, deng diri guhê min. Dengê gihat min destê me wê wê tîpê dinivîsîne. Ez dibê dar da. Ez berê dibê çi? De. Piştre ez dibê çi? Da, a. Dengê çi hat min? A. Ez a dinivîsînim. Dar, re. Tîpa re. Çi bi mir derket ji tîpê gin birine? Dar derket. Dar, ez karim dar binivîsînim. Lê meyzekin, min tîpa D destpêka peyvêm ya mezin danî û E, A û R min tîpa piçûk danî. Çima? Ji ber di nîvê peyvê de û dawiya peyvê de tîpê me piçûk tên. Em hewl bidin navekî di derxînin. Bar, bar, bar jî navekê ji tîpê gime birine. Çi mer derdikeve? Bar. Be ez ya mezin dinivîsînim ya piçûk a piştre re. Ba, ba, bar. Ez karim bal tena serê xwe jî binivîsînim. Ba, a, ba, ba. Navek xwedî wate ye. Ba, ba hat, ba ew jî navek xwedî wate ye. Ez karim bêjim kar an jî rak. Kar ew jî navek xwedî wate ye. Kar. Kar ew jî navek xwedî wate ye û navek ji tîpê gime berê birine bi mer derketin. Ji xwe hûn ê jî li ser bixebitin wê hin navê di bi wer derkeve hin bi alîkariya mamostê xwe an jî bi alîkariya malbata xwe bel wê tiştên hîn mestir bi wer derkeve navên wata wan hîn xweştir wê bi wer derkeve. Ez bi hêvî me hûn ser tîpê xwe nesekinin, her we tîpek bir, hûn ê wê tîpê deynin, rêz bikin li pêşiya çavê xwe û hûn ê navin xwedîwate jê derxînin. Ez bi hêvî me demeke xweş me bi hevdû re derbas kir.